Serok Obama her rast li ser pirsgirêka penaberan axivî yên ku bi milyonan rastî tên. We are here because right now. Em niha li vêrê ne. Di kempên tijî li seranserî cîhanê. Ji ber ku malbatên ji Darfûr li Çad, Felestînî li Libnanê, Efxanî li Pakistanê û her wesa Kolombî li Ekwadorê hene. Van penaberane xewnek heye ku vegerên malên xwe. Yek ji wan penaberên Sûrî di Olîmpiyatên Rio de ya îsal beşdar bû. Niha ew li Elmanya rûniştiye. Wê peyamek heye ji bo hemû rêberên cîhanê yên qedera malbatên wekû ya wê dînin ber çav. It is not a choice to flee from your home. Ne bi destê me ye em ji mala xwe birevîn. Penaber mirovên baş in û dikarin karên baş bikin eger derfet hebit. Ji ber ku jimara bilind ya penaberan diçin Amerîka, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Ban Ki-moon di gel rêberin ji Kanada, Etiyopya, Elmanya, Urdun, Meksîk û Swêd biryar dane yan jimarek mezin ya penaberan bihewînin yan jî alîkariya darayî bidin. Di destpêka roja Sêşemê, Koçka Spî ragihand ku kompaniyên wekû Google, Microsoft, Twitter û Facebook wê bi 650 milyon dolaran alîkariya penaberan li seranserî cîhanê bikin. Ev çend kompanî wê alîkariyên wekû fêrkirina kar, komputer û perwerdê bidin. Serok Obama bang li xelkê li seranserî cîhanê dike ku dilovan bin û pirsgirêka penaberan têbgehin. Ew dibêje ku ev wekû testeka mirovahiyê ye ji bo cîhanê.